Mijdara 2004 an bû. Li vir rejîma Be'sê ya nejadperest xwîn li vir rijand, ciwan qetil kirin, girtin, birîndar kirin û îşkence kirin. Lê ew rejîm hilweşiya. Ya ku li vir ma tenê hevgirtina gelan, projeya Rêveberiya Xweser ya ku çav li ser dihatin sorkirin. Projeya Netewa Demokratîk, hevgirtina gelan û xwişk û biratiya gelan. Îro ev lîstikgeh bûye lîstikgeha şehîdên duwazdehê Adarê. Beriya 21 salan ev lîstikgeh li hemberî rejîma têkçûyî ya Be'sê bû şahidiya serhildaneke Kurdî. Hingî serhildana duwazdehê Adarê ji ber plan û hewldanên rejîmê yên derxistina fitneyê dest pê kir. Ji maça tîma Cîhad û Fitwê ya li Qamişloyê, rejîmê ev der kir gola xwînê û derdora 42 Kurd kuştin û bi sedan jî avêtin zindanan. Lewra li seranserî Sûriyê çi Kurdek heva daket û kolanan û çirûska serhildanê pê xistin. Ji bo nekî îro ev projeya ku li vir hatî çêkirin di aliyê siyasî de, di aliyê dîplomasî de, di aliyê eskerî bû. Niha encex ew karibe bibe modela ji bo Sûrî bi giştî, ji bo ji Rojhilata Navîn û ji bo cîhanê ji ber ku çareserî encex ev be. Ji bo wênekê jî bi taybet em bêjin wekî gelê Kurd ji ber ku bi sedê sala di ber sîstemkarî, dagirkerî, sîstemên qirkirin û tunekirinê re rû bi rû maye îro gelê Kurd karê yanî pêwîst e û divê jî di destûra Sûrî nû de, di hebûna Sûrî nû de, di Sûriyeke pêşerojê de, Sûriyeke ser esasê demokrasiyê ku di nav hemî pêkhateyê, di nav hemî gelan de, di nav hemî bawerî û netewan de xwe bide bicihkirin û rengê xwe tê de hebe. Vê bûyerê berî şerê li Sûriyê bi heft salan rû da. Pêşengên wê jî Kurd bûn. Lê belê ev planên han wer xuya ye bi ser neketin. Çimkî vê gavê Kurd, Ereb, Suryan û hemû pêkhate li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di bin sîwana Rêveberiya Xweser de herêmê bi rê ve dibin. Ji xwe ji destpêka şorişa Sûrî dibe ku her du kes dizane me xeta sêyemîn wek armanc û hedef girt. Ew yeka jî îro bû projekî esas û bingeha şoreşa Sûrî ku her kes pê ban dike. Şoreşa guhertinê, şoreşa nûbûnê, proja netewa demokratîk û biratiya gelan li ser wî esasî niha îro hemû gelê Sûrî ku armanca wan, hedefê wan ku proja li Bakur û Rojhilatê Sûrî bi Rojava taybet hatiye tetbîqkirin di pratîkê de îro her kes banga wê ji bo vê yekê li hemû bajar û kanton û bajarên Sûrî dixwazin tetbîq bikin. Bi hevrûkirina dîrokê re rejîma sîstemkar têk çû. Lê îro roj Kurd dibin hêviya xelasiya li Sûriyê. Her çendî wê demê her tiştê Kurdan qedexe bû, îro jî pirsgirêka Kurd dibe pirsgirêkeke nîştîmanî û li deriyê çareserkirinê dixîne. Lewra 12 Adara 2004 an dibe koka serkeftin û destkeftiyên îro.